Penaberên Sûriyên li Tirkiye di şeva sersala 2024 di dema pîrozbahiyan da jî rastê zor û zextan hatin. Lewra li bajarên Stenbol, Enkere û İzmîrê bi saya 59 xalên koçê ên mobîl li meydan û kolanên sereke nasnameya bi hezaran penaberan hat kontrol kirin û 121 penaber jî hat girtin. Li Stenbolê 52 xalên koçê ên mobîl hene û li ciyên ku herî zêde penaber lêne kontrola nasnameyan pêk dîne. Ji loma jî ev sepandina nû ji bo penaberên Sûrî bûye ciyê tirs û xofê. Ji bo penaberên Sûrî ev krîzeke demkînîne. Lewma jî lazim e hikûmeta Tirkiyeyê polîtikeyeke nû birêve bibe. Lê em dibînin ku li bajarên mezin bi taybetî li Stenbolê ji bo girtina penaberên kampanya dane destpêkirin. Hilbijartin jî nêz dibe. Lewma jî penaber dibin kerta navxweyî û ewlehiyê. Ev jî dibe sedem ku civata tirek ji penaberan aciz bibin. Li gorî îdareya koçberan a Tirkiyê ji 21 Kanûna 2023 virva li Tirkiye bi giştî 3.222.012 penaberên Sûrî dijîn. Penaberên Sûrî herî zêde li bajarê Stenbolê dijîn û hejmara wan bi fermî 530,000 e. Ji ber egera girtin û vegerandina bo Sûriyê, êdî piraniya penaberên Sûrî wek berê nikarin li ser sosyal medyayê û bo medyaya giştî nêrînên xwe parve bikin. Araştırma, inceleme yapmalı. Divê penaber bên lêpirsîn û bên kontrolkirin, ne bes penaberên Sûrî. Lewra li welatên me ji gelek welatên Efrîqa û komarên Tirk penaber hene. Ew dibin sedema bihabûna kirêya xaniyan jî. Helbet dibin pirsgirêk jî ji bo asayişê. Em dibînin yanê. Ya çavêjim aboriya Türkiye nerede ne başı? Yani jatine vê derî her roj bir roj zêde dibin. Nüfusana zêde dibe, Araba hatine vê derî. Aboriya Türkiye ne başı? Gelî insan evde aciz dibe. Vê çidir? Jin sebebî için Arabın Suriyelini. Ben değil bütün vatandaşlar. Bes ez na hemû welatî li dijî penaberanin. Lewra bê pergal û bê kontrolin nîzama welat xerab dikin. Her wiha ji ber sedema ku hin de hata Tirkiye ji wan re diçe em ji wan acizin. Sarılmasından gibi. Li gorî rapora saziyên penaberan di nav sala 2023 da nêzî 300,000 penaberên Sûrî li Tirkiye kêmbûne û di nav 7 salên dawî da hejmara penaberên li Tirkiye giştiye asta herî nizam. Di demên dawî da li Tirkiye li dijî penaberên Sûrî êriş û bûyerên nijadperestiyê jî zêde dibin. Li nav welatên cîhanê Tirkiye ew welat ku herî zêde mazûwanî li penaberên Sûrî dike. Lê hem hikûmet, hem muxalefet, hem jî piraniya civaka Tirk ji hebûna penaberan aciz e. Wan ji bo guhertina demografiya welatê xwe wek gefeke neteweyî dibînin. Ji loma jî di demên dawî da zor û zex tên li ser penaberan û vegerandina wan bo Sûriyê zêdetir dibin. Ji loma jî sala 2024 ji bo penaberên Sûrî wê saleke gelekî dijwar bi. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.